Belê temaşevanên ARKê her li ser vê mijarê ji bo guhan bêtir bizanibin sedema êrîşî ku têne kirin ji alî tên li ser ENKSê ji aliyê PYDê ve em ê bêtir gengeşe bikin vê mijarê. Niha bi me re amade ye Sîpan Seyda çalakvanê siyasî ku îro mêvanê Stûdya ARKê ye dema te baş be mamoste. Mamoste di destpêkê de em dixwazin bizanibin tu vê êrîşa li ser ENKSê tu çawa dibînî di vê temahanê de? Belê, rastî wekû çavdêrek siyasî eger em karin bêjin piştî kongira Riyadê a berî şeş meha, pênc meha hat lidarxistin û dûrbûna PYD'ê jî ez bawer dikim têkeliya di navbera her du encûmena de derbasî qonaxekê dî bûye bi rastî. Ji qona ji ji wê rewşa têkiliyê wan û guftûgo ji bo yekîtiyê ez bêjim Ew bû tiştekî paşerojê madî wek dibêjin, behs dikin. Em ketine qonaxa muwacehê bi rastî di navbera her du encûmena de. Xiyarat wek dibêjin ê her du encûmena hatin zelalkirin. PYD nikare ji dûrî rejîmê keve bi rastî piştî pênc salan û ENKSê eynên weqt nikare dûrî opozisyona Sûrî keve. Di baweriya min de wek newekê ji întîqamê PYD dike. Ser helwestê siyasî ê ENKSê dixwaze hindek ofîsê wan bigirin, hevalê wan bigirin. Bi rastî ev tiştek gelek pir xeter e ha yanî dema em behs dikin û bawer dikim û belkî xurtir bibe û berdewam be ev tişta ya di van rojê bê de. ENKSê jî divê hazir be ji bo van heme wek dibê van tiştê Girtin û zindan bi îhtîmal heta kuştin jî tê de hebe. Divê ene kesê û qewaidê xwe hemî hazir bin ji bo van merhela bê û helwesta xwe ez bawer dikim ene kesê zehmet vegere tê de. Yanî dûrî opozisyonê keve yan dûrî Amerîka keve yan dûrî Cinêvê keve. Ji ber bi rastî ez baweriya min dijî yanî dûrbûna Cinêvê yan însîhab ji Cinêvê jî pir xeter e. Ji ber wek em zanin ev bi serperiştiya UN, Encûmena Asayişa Navdewletî bi beryara 2254 hatiye lidarxistin. Fe ê hazir dibe em karibe ji newek şer'iyeteke, şer'iyekê distîne cîhanî. Fe îro wexta Kurd beşdar nebe di vê kongreyê de, wek em bêjin xwe dûrî cihê beryara navdewletî dixe, xwe dûrî îtîraf bi şer'iyetê, xwe dûrî em ê bêjin merhela întîqalî jî dixe. Di baweriya min de mana ENKSê gelekî girîng e di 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 Kongreya Cinêvê de. Her wiha di nava opozisyonê de û û ez bi rastî dibînim ev êrîşana bi rastî tiştekî dûrî exlaqê siyasetê ne. Tiştên hovane ne bi rastî. Dûrî dûrî keltûrê me yê, keltûrê partiyê me yê siyasî û tevgera me yê siyasî. Mamoste, tu dibîne ku ev êrîşên ku li ser ENKSê tê kirin ji aliyê çekdarên PYDê ve ew ji ber ku beşdarî danûstandinên Cinêv sê nebûnin ta ku van êrîşan dike astengiyan li pêşiya ENKSê derdixîne? Belê belê eynen wisa ye. Ez dibêjim ji ber beşdariya Kurda di Kongira Riyadê de bi taybetî ew wext dema desteya bilind ya Giftûgoyê hat lidarxistin û her wiha di baweriya min de rejîm dixwaze întîqamê jî bike ji ENKSê. Di rêka PYD'ê re, di rê ev rêveberiya a heye. Yanî helwestên siyasî ne taban bêguman milet qurbanî dide. Çalakvan in, la ev xort in, ev tişt in bêguman. Mamoste di nerîna te de çi girêdana van êrîşan bi Kongreyê Cinêvsê heye? Taybetî di vê dema hanê de ku ev êrîş tên kirin ji aliyê PYD'ê ve li ser li ser ofîsa Partiya Demokrat li Qamişlo her wiha li ser ofîsa ciwan ciwan xwendevan û ciwan Demokrat Kurdistan Rojava her wiha li ofîsên Dirbêsiyê jî. Belê gelek hewl hatin kirin bi rastî ji bo yanî ji bo Kurd vekişin neçin Cinêvê. Ez baweriya min de yanî ev helwesta PYD'ê PYD xwest bêalî be ji ji vê kongrê ne li aliyê rejîmê beşdar be ne li aliyê opozisyonê helwesta wan wek partî lê çûbûna yanî hazirbûna ENKS'ê ji bo vê kongrê hat rengên din meselen Mesela federalîzmê, yanî îro meselen em bi hemî zanin ev pênc sal ev rêveberî heye. Bes wextê tê de hat ev federalîzm hate ragihandin taybet bû ji bo şandê kurdî îhracê xwe ji bo têkiliyê wê li gel. Vê vê grûpa navdewletî eva serperiştiya Kongra Cinêvê dike, xwest gelek yanî lîskin Îranî ne Rûsî ne bi rastî. Bi tu berjewendiyê Kurdê Sûrî wek Kurdê Rojava tê tune. Bi rastî ber em em şiyar bin ji van mesela re. Û bes dîsa ez dixim warê new'ek ji dibê întîqama siyasî ji ENKSê. Û ENKSê jî di baweriya min de divê te wek dibê hazir bi tehemeliya mesûliya xwe jî bike. Yanî hevalê xwe bi tenê jî nehêle xelk êrîşî wan bikin yan ofîsê wan. Bawer dikim em derbasî qonaxekê bûne muwaceheyê PYD leşkerî yan bi rengê ewlekariyê teamul dike. Çavê tirs dixwaze milet bitirsîne ENKSê bitirsîne ji helwestê xwe vegerin. Lê di baweriya min de zehmet e ENKSê jî ji van helwestê xwe ê netewî niştimanî vegerin. Mamoste niha te amaje wê yekê kir te got beramberî van êrîşan yên ku ji aliyê PYDê ve tê kirin li ser ENKSê divê xwe hazir bikin amadekariyên xwe bikin. Baş ev amadekarî çi in? Divê çi bike ENKSê? ENKSê gelek qaxiz di desta de hene bi rastî. Mesela têkiliyê xwe li gel opozisyonê gelek baş in dikare bi kar bîne. Hêza wî leşkerî heye li Başûrê Kurdistanê. Qaîda ku wek bê cemawerê wê baş heye yanî di Rojava de û li vir jî. Di baweriya min de ev ev bersîva vê pirsyara te ew wek dibê li cem ENKSê heye bes divê bêjin. Divê îro îro dem bû dema muwacehê nema dema tu tişta veşêre. Divê tu îro biryara xwe bistîne gelo çi amade amadekariya min heye ji bo van Vê muwacehê a ferz bûye li ser be. Ne min dest pê kirî lê ferz bûye divê ez yanî di baweriya min de ENKS divê biryarekî em ê bêjin mezin bistînin. Mesîrî wek divê hindekî tê xwestin bi rastî tu karî bi miletê xwe biparêzî yan tu karî bi miletê xwe derbasî Qonaxekê dî bike û wek em zanîn jî ev rengê îro PYD teamul dike mesela musadera biryara niştimanî, biryara aştî û şer, têkiliya li gel ereba, têkiliya li gel rejîmê yanî bi.